Sax bî. Dilê Ev wextekî dirîj e sê sal heye ez li çandê de me. Me klîpê Dîlanê çêkiribû ji ber yenî me diviya me diviya Dîlanê me di berê winda nabê yenî ên me dikevnar ê yenî me gelek Dîlan kirin. Me cil û berkê êzdiya ber xwe kirin û yenî cilkê di welatiya bûn û ê ciwana bûn û yenî ê di Şingalê yenî ê di hemû ka bûn jî û yenî armanca me ji kem me ji vî klîpî çêkir me divê yanî dilan me di berê winda nebin û yenî dîsa ew bibin me me naviye dîlan winda bin û yenî cilkên me cilkên me di berê jî me dîsa ew jî dane ber çav. Û em çûn me li gelek cihê pîroz çêkir jî me lal şekiçik çêkir û me li Kersê jî çêdikê çêkir yanî hima wisa gelek cihê dîrokî dikevin me li wan dire çêkir. Bi rastî gelekî xweş e yanî em hemû em hemû jin wisa kê yanî grûbekî me wisa derkevê û yên hemû jin bin em xwe xwe yanî dîlaneke wisa bikin û ekîd li demê pêş jî de yanî pîlan me heyne em gelek klîp dî çêkin yan dîlan mayîn dikevnar em yanî em hemû ka jî derîn. Girtin ha gelek jinên jin û keçik û ew ê dima yanî ev dîlan nizanibin yanî armanca me ji vî klîpê ew jî bû ka em bi ne yanî keçik û jin bibînin û yanî wan bi vê bihelîne vê dîlanê û ew jî xwe bihelîne vê dîlanê tiştekî gelekî xweş e. Nejmê ji deyanî wisa zêde min vî klîpî şixulin û koma me ya Dîlanê jî ji heştê adarê de ji meha sê de heye koma me ya Dîlanê. Yanî wisa zêde em ser neşixulîn lê ema dîsa jî yanî gaveka pir mezin bû yanî kema avît. Yanî wek endamê xweser endamê Sitiya Nexşa wisa yanî gaveka pir mezin bû pir baş bû yanî me avît me ev klîp çêkir. Yanî cilûberkê êzîdiyan e yanî ji xwe Dîlan û ew jî êzîdiyan e. Yanî em çûne berê Quba Xatûna Fexra, em çûne Baxçê Serokatî, em çûne Kersê û em çûne Lalişa Piçûk. Yanî wisa em çûn cihê dosta ke tu bêjî em dîroka êzîdiya bidine xweyakirin. Yanî tiştekî yanî em bidine xweyakirin ke her kes bêje ev çanda êzîdiya ye, ev çanda xelkê Şingal e. Berî niha yanî tiştekî wisa çênewibû. Lê ema vê taliye yanî wisa yanî tu bêjî em klîpa çêdikin wek em şanoa çêdikin em gelek tişta çêdikin ke em çanda êzîdiya bidine xweyakirin. Yanî berî niha çanda êzîdiya keskî neda xweyakirin. Yanî çanda êzîdiya tenê li stranê me yê folklorî de tê xweyakirin ew jî niha milet guhê xwe nade tê. Yanî heke niha li cihekî yanî wisa yek bê ser straneka folklorî ya hemû bêjin ev stranê kala mêran e. Lê ema heke em guhê xwe bidinê tê ne stranê kala mêran e stranê yanî tevayî êzîdiyan e. Yanî kiçik û mezin stranê hemû kan e. Yanî lazim e pêwîst e hemû guhê xwe bidinê tê. Yanî tu bêjî dîroka êzîdiya çend hemû li van strana de tê xweyakirin. Lê ema yanî wisa me dît ke miletê me yanî guhê xwe nade stran wan e dibêjin ê di kala mêran e. Yanî wisa me jî got ke em wek klîpekî çêbikin. Em klîpekî çêbikin em cilûberkê êzîdiya û em cihê êzîdiyayê pîroz û em dîlan û tiştê êzîdiya bidine xweyakirin. Dîlanê me êzîdiya yanî sêpêçkê yanî ne wisa bû lê ema niha yanî gelek tişt jê xeyran ne gelek tişt jê kirîne tune jî. Lê ema yanî em dixwazin dîsa tiştê xwe berê em vegerînin. Em dixwazin dîroka êzîdiya bidine xweyakirin. Em dixwazin yanî vê dîrokê bidine yanî pêşçiyavê çend dinya hemû kê. Yanî dinya hemû bêje çand û huner a Şingal heye yanî taybet a hevalê jin Sitiya Nexşa. Yanî berî bîdaya yanî tu bêjî berî ka çend hezar sal ye jinek hebû bi navê Sitiya Nexşa. Yanî wê wisa strand gotin û nexiş çêdikirin yanî wek tu bêjî berî nexşê niha ne ser wereqa û kaxa tamam bûn. Yanî bi caw û dezî bû. Nexşê berî wisa çêdikirin, rismê berî wisa bû. Yanî em jî yanî me cihê xwe ser wê ser wê dayikê bi nav kiriye. Yanî Sitiya Nexşa. Yanî jinek bû wisa stranê digotin li tembûrê li da nexş ew çêdikirin. Bes vê taliyê nebû lê ema piştî fermanê yanî me wisa kiriye ke em her tiştî jinê bidine xweyakirin û her tiştî em çêbikin jinê re. Yanî jin ne tu bêjî tenê şixulê mal re ye ne jin ne wisa ye. Jin yanî kê re tu bêjî karê niho welatê xwe biparêzê. Jin karê dîroka êzîdiya bidê xweyakirin. Jin karê her tiştî bike yanî da bes dîroka êzdiya bête xweyakirin û êzdiyatî winda nebe. Yanî dîroka êzdiya gelek e yanî taybet jinê Şingalê re. Yanî niha êzidiyên me gelek jê tirka welatê xwe din dibêjin ji ber fermana em ê xwe parêzin. Lê ema tê tirka welatê xwe bidî ne parastin e. Ew parastin e ke tu dîroka xwe bidî xweyakirin û tu çand û zimanê xwe bidî xweyakirin û tu nehêlî ke dijmin nîzîngî çand û dîrokê te bibe. Yanî heke niha me tirka welatê xwe da çanda me winda be, zimanê me winda be, yanî her tiştê me winda be, dîroka me winda be, axa me yanî kevê destê dijmin de, her tiştê êzdiyayê bibe tune. Yanî dû re yanî îhtîmala êzidî bibine tune. Lê ema yanî heke êzidiyê me yanî wisa xwe bi dîrokê xwe ve û xwe bi tiştê xwe ve yanî hinekî zehmet kişand, hinekî xwe yanî serê xwe lê îşand, yanî ê kes nikare yanî dîroka êzidiya winda bike. Li Sitiya Nexşa de yanî ne tenê em bêjin dîlan e, yanî beşê dîlanê heye, beşê yanî dûrka heye, strana, yanî beşê zaroka heye. Em prova dibin yanî Em endamê xwe bielmînin tembûrê û tişta wan. Yanî em ê her tiştî bikin ku em karibin dîroka Êzidiya biparêzin. Yanî heta ji me tê yanî em ê zarokê 5 salî heta ê 100 salî jî ji me hatiye em ê her însanekî em ê yanî fêr bikin ke dîroka Êzidiya çi ye û em ê her însanekî yanî wisa fêr bikin ke zanibê Êzidiyatî çi ye û çanda me û zimanê me çi ye. Yanî Êzidiyatî hemû dîrok e û çanda û ziman e. Yanî heke her tiştê Êzidiya çûn tiştekî Êzidiya namîne. Yanî heke her tişt çûn ji xwe ber da axa me çi, welatê me çi yanî êzidiyê yanî îhtîmala be tune. Lê ema heke me dîroka xwe, zimanê xwe û çanda xwe parast me her tiştî parêzin. Yanî niha jî kar û xebatê ke min li Sitiya Nexşa de dikin. Yanî komê me zehv e ne tenê koma Dîlanê heye. Koma zaroka heye bi navê Kulîlkê Çingalê û koma me ya a strana jî a hevalê jin heye a Hêviyê Jînê Çengalê û yanî Wekû di jî em me provê tembûrê dibin û provê defê jî dibin. Yanî qursê me jî ê li tembûrê jî heyne û ê li defê jî heyne. Û yanî em wisa wisa kar dikin ke em karibin her tiştî bîne ser ziman. Yanî koma me ya zaroka jî yanî stranêk li ser serokatî re çêkirîne. Û koma me ya jin jî a hêviyê jinê Şengalê. Yanî em ê yanî wisa yanî em ê ew bikin ke em karibin stranekê ser jinê Şengalê re çêbikin, ser tevayî jinan re em çêbikin û em zanibin yanî em bidine xweyakirin ka azadiya jinê çawa ye û ka jiyana jinê çawa ye. Yanî em ê her tiştî bikin ke em wisa bikin azadiya jinê bidine xweyakirin û em ê her tiştî bikin ke em yanî em bêjin yanî piştî fikrê serokatî ketî Şingal de yanî Şingal gelek pêş ketiye. Yanî heta fikrê serokatî nekete Şingal de yanî em tiştekî wisa nefikirîn. Yanî rastiyê bêj me te tiştekî wisa di fikrê me de nebû kem bikin. Lê ema piştî fikrê serokatî ketî nav miletê êzidî de û taybet yê Şingal de yanî gelek fêde li êzidiya bû. Yanî êzidî yanî wisa ke fikirîn dîroka wan çi ye. Êzidî fikirîn çand û baweriya wan çi ye. Yanî em ê wisa bikin ke em her tiştî bidine xweyakirin û berî niha de çawa bû û niha çawa ye. Yanî zarok em zarokê 5 salî heta bi ê çend salî heta bi mezin jî nebin yanî em wisa dikin ke zanibin ka fikrê serokatî piştî hatî nêv me de çawa bû. Yanî ji bo govendê yanî koma me heye yanî her tişt her cih mihtacî me bê em ê çin û her tiştî çêbibe yanî em ê koma xwe bidine xweyakirin. Yanî ne tenê koma Dîlanê. Koma Dîlanê jî û koma Hêviyê Jinê Şengalê jî û koma Kulîlkê Şingalê jî em ê her tiştî bidine xweyakirin. Û me her tiştî yanî wisa bikin her kes zanibe ka em kî ne û em çi şixulî dikin. Yanî şixulê me tenê ew e ke em dîroka Êzidiya bidine xweyakirin û em wisa bikin ka jin çi ye û fikrê serokatî piştî hatî nêv me de ka çawa ye.